Ji bernameya Derdor dema we xweş temaşevanên hêja, îro em li gundê Intaxê yê girêdayî navçeya Amed Liceyê ne. Ev gund têra xwe gundekî kevnar e, di her gavê de hema bêje em rasta bermahiyên dîrokî tên û gelek serpêhatiyê vî gundî hene. Niha jî em ê berê xwe bidin nava gund û çîroka gund ji we re bînin ser ekranê me. Alo merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Ser û çavê te neyêşin tu çawa yî baş î? Baş im hemdê Xwedê. Navê te bi xêr? Navê min Nûrî. Xalê Nûrî tu çend sal î? 70 salî. 70 salî. Xwedê emrê te dirêj bike, tendurist bî. Xwedê emrê te jî dirêj bike, tu durist bî. Xalo, em dixwazin hinekî tu behsa xwe bike ji me re tu çi dikê, bi çi re mijûl î? Ya me me cot kiriye û me paley kiriye û wisa bijim me titûn kiriye û me dewar xweyî kiriye û ena wey em ketine em dikan tişkî xweyî kirin, em extiyar bûne. Na na wele tu hîn hîn ser xwe yî, tu hîn ciwan î. Me her tişt kiriye, ena ena wey em ketine na em extiyar bûne. Daha bijin em bijin çi? Ê wele ez nizan. Wayî çêbiye û em kepekê tînin rûn diqede, rûn tînin navê çi ye qû diqede û ya diqede nizam em şaş û berşaş û bûne. Ê jiyan wisa ye, wisa jiyan derbas dibe. Wele nizam em bijin çi wele, em bijin çi ka? E? Ê ka dibêjin dengê Xalê Nûrî pir xweş e. Wela de de nizanim xwe xweş e xweş ne. Em ê em ê hefkî deheba jî bêjin de xweş bû xweş nebû. Di di malbatê de dengbêj hene? Ji berê de malbata me dengbêj bûne ji berê de. Ji bav û kalê me de ku me bihîstiye. Ê kesê wisa navdar ku tên nasîn di civakê de dengbêj hene kî heye ji malbata we? Hecî Emerê birayê min e were Diyarbekir e mala wî. Li ew jî di nav dengbêja de ye? E nava dengbêja de ye. Baş e. Tu tu jî dibêjê ne wisa tu distirê di nav civat mivata de. Dibêjin wala em cana dibêjin ara sera da. Tam ev car ev car jî carek ji wa ye ez dibêm te ji me re bêjê ne wisa. Ê bixêr bixêr ser xêrê. Hinde beglero beglero. Ya bele mireko mireko Ne dayê rebinê xwedayê mizane Seyd begê mizavayê zavagê 23 rojayê Hina zavatiyê li destayê kilê berê li çavayê Li rextê alemanê çintokê li nava milayê milê mîrê min nazike xayişê alemanê milê mîrê min kutayê Ez çi bikim Mihemedê wîzkajê ya mêrtir bû bi nîvê alemanê girdoyê Di min de borî bi lez û beza bi sêdengat kirin gazî di gozê bi qebra bi şar û cindîkê bi gava min serê xwe daniye ser nîşana alemanê derbekî berdaye virna Seîd Begê zava min ê kuştiye beranê sorgulî keremê navçavê mala Faroyê li mêrê heyfan û axirê zayê. Ez çi bikim kula laşê bê serî cendekê bê laş Kuleka giran e dilê Fete Begê Mûsa Begê Mîrekê Xezala ma ey wax û wayê ax ay ay ay. Ne beglero beglero la mirego kurba ne iro grane semage ezgere jimorede ezgere şatıgan u fargan u mala faro mala şemdi gedine nevala xerxeloge kaniga hacirerge paya Tego tego xwe berdane devê gelî ez sêje rezayê li Mihemedê wîzgajê ya mêtir bû bi nîvê alemanê girdo. Di min da borî bi lez û bezay. Bi sê dengan kirin gazî digo ez ê bi qebra bi şar û cindî kim gava min serê xwe daniye ser nîşana alemanê min derbekî berdaye bejna Seîd Begê zava min ê kuştiye mêrê civat û çaxê wele rayê ji bike gula laşê bê serî çendekê bê laş lê kuleka giran e dilê Fete Begê Mûsa Begê Mîrekê Xezala may ey wax û wayê wax. Gelek gelek spas saeta te xweş. Bes e bes e. Erê bes e malî ava îca ez dixwazim çîroka vê stranê ya pêşî ku te got çîroka wê çi ye tu dikarî çi çi bêjî ser çîroka wê ji me re? Ew ew zanî çawa kê bûye ew ev ya zava bûye mala mala pisman bê wî wî dane kuştinê ha. Ji bo çi yanî çi? Yaw jê nexweş bûne ha. Jê nexweş bûne wî dane kuştinê îca Mihemedê Îskan ji hemûyan mêrtir bûye bi nîvê tifingê girtiye wî jî heyfa wî sendiye. Ev bûyer li ku derê çêbûye? Li Danê Mûşê çêbûye. Ji wan jane Serhedê Mûşê wan viyeke wan çêbûne. Ê baş e xalo em gelek spas dikin mala te ava deng xweş. Mala te de tu hekî bêje he te dezgoha zanim. Min mehene kir ji bona ku tu bêje. Wele ez nizanim wek te bêjim. Ay ay. Spas xalo. Wa ê tamam. Belê temaşevanên hêja me li dengbêj Xalê Nûrî guhdar kir ji bo dengê wî û stranê wî xweş em malavaniya wî dikin û bernameya me didome. Berê temaşevanên hêjan niha jî xwaka me li her li cem me ye. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wê bikin. Em binêrin ka ew ê çi ji me re bêje. Merheba ji te re. Merheba. Tu çawa yî? Baş im, sax bî. Tu çi dikin? Spas dikim. Baş im. Em jî baş in gelek spas. Em hatine nava gundê we digerin. Ê em hatine tu ewkê em hatine bi ser res. Tu tu ne li vî gundî dijî? Na ez Diyarbekir de dijîm. Tu havîna ji bo kar mar tê herhal? Bi res tên, bi titûnê em tên. Ê hûn çi dikin? Kengî dest pê dike karê we? Kengî diqede? Hûn kengî diçin gund? Titûn. Titûn ewkê de edarê de dajon û ewkê de datînin havînê. Serê havînê datînin û ewkê de payîzê de jê dikin. Jê dikin dixeritînin davên hundir jî ser diçin Diyarbekir. Hemû karê xwe diqedênin û diçin. Û çend çend meha li gund dimînin? Îşte 5-6 meh gund dimînin he. 5-6 meh jî li bajêr in. Eh em çi 5-6 meh li bajêr de dimînin. Ji xeynî tûtinê wekî dî çi karî dikin? Karê we malê ye başka malê. Na na wekî din yanî erd merd hene hûn çandiniyê dikin wekî dî yan na? Genim dajon, ewk dajon. Rez em jê dikin. Em hatine ser rez. Ma do rezê xwe jê kir me kir divs. Me esîd çêkir. Em negihiştin dimsê. Me kir meşlûl. Me kir bastêx. Bastêx jî wê me çêkirê ondir dayê. Ê baş e destê we sax be. Sax bî. We amadekariya zivistanê xelas kirina xwe. Ê me her tişt zivistanê hel kir ey jî em me Diyarbekir dîsa. Ê çawa wexta ku tu tê gund wisa dema te xweştir derbas e yanî bêhtir tu jiyana gund hez dikî yanî ya bajêr? Na wala gund a xweş e. Gund hawayî xweş e, temîz e he. Gunda mirij ma. Xweza ye, di nava xwezayê de her tişt xwezayî ye. Gunda xweş e fena diye bajêr. Bajêr em çi dikevin ondir. Û îsal wî korona jî derket em cîkî de na. Nava betona de ye û nexweşî jî bi ser de hat. Nexweşî jî heye. Gava em tên gund em salixlî ne. Em çin Diyarbekir em nexweş dikevin dîsa. Wala gundekî min wisa hebe ez qet ji gund naçim. Hûn çi bela we çi ye? Hûn çima diçin bajêr? Dîsa vî çin oqilê bîta xaniyê me jî li va piçûk e. Ciyê me tune ye. Berwiya we ye em çin bajêr. Ê hûn çend sal e li bajêr in? Waye ez bû 28 sal e zewicî me li bajêr. Ez hatim çar meh em li ve qediya û ez çûm bajêr malê. Hûn qet difikirin ku bi temamî vegerin gund? Belkî jî olabilir werin tekrar gêrî werin. Gund xweş e ama gund hez dikim. Yanî jiyanek li vê derê û ji xwe we ava kiriye ji xwe re her tişt heye hûn çandiniyê dikin û her tiştê xwe bi xwe çêdikin. Bajêr her tişt ondir daye din. Erê êdî ne wek berê ye ji xwe berê xwegihandina tişta hinek zehmet bû niha ne wisa ye. Gava gund a bû ewil em gund a bû mesela em çûn avê me daniye ena av jî ondir daye her tişt ondir daye rehet e gund bê vena bajêr e min em bêje. Ê baş e em gelek spas dikin mala te ava. Sax bî Xwedê ji te razî be. Û qewet be ji te. Sax bî ji te re ji qewet be sax bî. Temaşevanên hêja niha jî em hatine civata Xaltiya Eyşanê û Xalê Hecî Ehmed. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wan bikin ka wê çîroke çawa ji me re bêjin. Merheba ji te re. Ser çawa? Ser û çavê te neyêşin, tu çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be ya Xwedê. Muradê te bike rehmet dê û bavê te be. Gelek spas yê me hemûya. Ê tu dikarî hinekî behsa xwe bikê ji me re, tu çi dikê li vê derê tenê yî, kes li derdora te heye yan tune ye? Zarok tên û diçin a. Tên û diçin. Zarok li gund rûdinin yan li bajêr? Wala li bajêr in. Çend roj e carekê diçin tên yanî? Carê ye car pênc şeş roj tên, carê ye meyekî tên, carê ye me wisa nayînin. Ê kar û barê te kî dike? Kar û bar ez ji xwe dixebitim. Yek tune ye em ji xwe dixwin û. Ê ma hûn amadekariya zivistanê nakin, heziriya zivistanê nakin, çandinî, tiştê wisa? Ji me re tînin û zarokê me tînin. Ka em çi bikin? Ew ji we re ji derve tînin? Na, na wala ji xwe ji mala xwe tînin lê. Erê yanî ji bajêr tînin. Ê, ê, na ma ji me re tînin. Ev na ma nikarin bêjin. Ew ji me re tînin. Wekî din navbera te û xalo çawa ye? Baş e, baş lê ez. Hûn li hev dikin? Nabe. Heke ku neheqiyê li te dike bêje. Na wala ez na ez ku nakim. Ez giliya wî nakim. Tu dibe ez wî nadim dest. He nadim dest lê îca bidim dest dibe ez tenê dimînim. Tu li pişt re difikirê. Tenê merû bimîne çawa yê? Tu jî mafdarê. Em ê guhekî xwe û çavekî xwe li vir bihêlin meraq neke. He? Em ê guhekî xwe û çavekî xwe li vir bihêlin. Ser çawa. Ser çavê te neyêşe. Ka em binêrin wê xalo çi me belkî xalo giliyê te bike ha tu giliyê wî nakê ama belkî ew giliyê te bike. Na na giliya min nake. Ê ka em binêrin te. Ew xwe me ew ku xwariye lê xalo dî nebiye. Ne tu hûn vê me me emrek bi hev re derbas kiriye ne? Ew porê reş me spî kiriye lê me kar bi hev re kiriye. Zarokê me bûne me xweyî kiriye. Çend zarokê we hebûn? Ê wela pênc hebûn şeş hebûn. Şeş ev. Giş li bajêr dijîn ne? He? Hemû li bajêr in? Ê wela tev li bajêr in. Hûn jî qet carna diçin tên yan na? Wela em ena nikarin. Careyê kêfa me bixwaze em diçin, careyê kêfa me nexwaze em naçin. Ji xwe gund xweştir e, gundê we jî xweş e. Aliyek çiya ye, aliyek deşt e. Bajêr de nakeve. Lê em har bajêr em ena dimrin. Kî bajêr derdikeve? Em ji xwe li we derdikevin, dinyayê mêze dikin. Lê. Ê baş e gelek spas ez binêrim ka xalo ji me re çi dibêje. Ê ser çawa re. Xalo merheba ji te re. Belê. Tu çawa yî baş î? Ez baş im elhemdulillah Xwedê ji we razî be. Halê hazir baş e di vî yaşê anê de 82 sal emrê merû be. Ê berê me birçîbûnî pir dî. Em di karwaniyê de bûn. Em ji xwe dixebitiyan. Me daniyan ew ke elbkî baniyana, elçekî baniyana me genim li wê karwanê em di wî çiyayî de diqelimiyan çûn deştê. Em dihatin pereyê me tune bû. Kalê me hê xweş bû. Li ba dere tene me ne tune bû. Roja Remezanê hevdeyê Edarê bûn. Kalê min rabû wî bavê xwe çuwalê xwe girtin çûne Farqînê jê re Silîva re dibên Farqîn. Erê. Li wê genim hebû. Got em bi rojîne çaroq nigê wan dabû. Berê çaroq çermê dewara bû. Sol mol tune. Ena mala min de tenê pênce elbîseyê ye. Hebkî saqo hebana temamê vî miletê li xwe dikirin li gunda digeriyan. Tune bû. Wele ew e. Ena îro hemd ji Xwedê re wayê elbîse milbîseyê me tiştê me heye. Û hêna em karin ji xwe bigerin zî. Ê Xwedê emrekî bi tendurist bike xismetê we xalo. Ji te razî be he. Û em gelek spas dikin mala te ava ji bo sohbeta te, ji bo çîrokê te ji me re got. Wêle rehma Xwedê li dê û bavê te be jî. Xwedê kêmanî nede. Temam e. Belê temaşevanên hêja gera me ye li nava gund dome. Belê temaşevanên hêjan niha jî şêniyê gund li cem me Sofî Emîn, hevalê Sofî Emîn heye. Ew ê hinekî di derbarê gund de, derbarê dîroka gund de bi giştî wisa agahiya bide me. Merheba ji te re. Spas serçava hûn zî bi xêr hatine. Nav xêrê de bin spas. Serçava de hatine. Eva gundê me gundê. Ez pêşî dixwazim piçekî behsa xwe bike pêşî tu çi dikê bi çi re mijûlî û paşê êdî di derbarê gund de wisa bi giştî dixwazim hinekî agahî bidê me. Serçava. Niha ez temenê xwe 47 sal im. Beriya jiyana zarokatiyê min li vê herêmê derbas kir. Hetanî 18 sal ez li vê axê de jiyam. Axekî dîrokî ye, ciyekî qedîm e. Yanî gelek însan, gelekî bê ol û bawerî di vir de jiyane û berdewam bûne. Me piştî ku di salê notî de. Bibore beriya ku em werin salê notî kî te tê teqala çend ola ku çend baweriya ku li ser vê axê jiyane kiriye ew bawerî kîjan kîjan ol in dikarî hinekî bi wan jî bêjî? Yanî em bi kurtayî dikarin bêjin Asûrî, Suryanî, Ermen ê herî dawî Ermen û piştî wî Ermen û Misliman li gel hev taxekî Ermen taxekî Misliman bûye. Yanî wek bira bi hev û dû re jiyandine. Ti pirsgirêkekî wan tune bûye, çandina wan, ewka wan bi em bêjin şirîgatiya wan bi hev û dû re hebûye. Ev quba ku li pişt me xuya dike, xuya ye ku qubeke pir dîrokî ye û kevn e. Dîroka wê heya ku derê diçe gelo? Yanî hinekî gorê nivîsê ku Nivîsekî em bêjin yê Suryaniya kevn e, em niha nikare bixwînin, dibe kesê pisporê ku vî karî zanibin bixwînin. Ewa hinek wek dibêjin 2460 sal û tiştekî dîrokekî wisa derdikeve ortê. Yanî beriya zayînê? Yanî ev Ez dikarim bêjim dîroka vî gundî ger xwedîtîkî lê derkeve û di bin ewkê de axê de tiştê ku ana derkeve pêşber zêdeyê 2000 salî ye. Yanî beriya zahînê, beriya mîlatê tişt heye li vir dera. Çimkî dema ku meriv çolekî da tu niha kolanekî bikî herî xam e. Lê li vir dera her kolana ku em dikin Enqazê kevin derdikeve. Em bi kurtayî viya karin bêjin, salê notî 1993 ya êdî destpêka valakirina gunda dest pê kir. Ji 88 ta niha hetanê 91ê dewletê xwest li vir dera di vî gundî de Qereqol çêke me qebûl nekir. Gotin bimin qurucî me qebûl nekir û hero diro li ser me te'da û zilm û ewkê kir, çav tirsandinê kir, gokî li vir dera tiştekî çêbe em we dizanin, em ê we rehet neylin, win ê ya li gel dewletê bibin qurucî an zî win ê gundê xwe terk bikin û herin. Îja me ji ber ku celdevanê derdorê me zî çêbûn, êdî me mêze kir jiyana gunda li vir me heram bû. Gelê me nebûn celdevan û hemû bi ser vî de ewke yanê bi rihekî welatparêzî, bi rihekî netewî tev geriyan hemû zirara xwe dan ber çavê xwe lê ewka xwe em bêjin bîrdoziya xwe binpê nekirin. Ji ber wî qasî em çûn şehera îja li vir dera bû wêrane. Gund bibore gund bi temamî vala bû ne wisa? Bi temamî hat şewitandinê hem zî vala bû. Yanî hemû şewitî hem vala bû. Ê kengî dîsa veger çêbû? Avayî di 2002 de. 2002 de heşt sala gund vala ma, piştê wî 2002 vegera gunda çêbû. Êdî yek di do sê bi wek kesê ku pêdewiya wan bi jiyana gund hebû li. Em bêjin li Amedê an li der şaristanekî din ew ka wan nebû, jiyana wan nedibûn, îdara wan nedibûn. Hatin li vir dera. Niha bi qederê 20 malekî di gunda avayî çêkirine. Ji her malbatekî yanê em bêjin paşnavekî îla yek li vir heye. Ji bo xweyî derketina li bax û baxçeyê li erda xwe ji bo ji xurb û xaniyê xwe xweyî derkevin ev tişt hat ew kirinê amadekarî bû û hat merhalekî ana îro her kes dikare were here gundê xwe were êdî ewkekî wisa jiyanekî wisa ji me re niha amade ye. Baş em gelek spas dikin ji bo agahiyê berfireh ku derbarê gunde te me re parve kir. Maliya va. Em ser navê gundê xwe gelê xwe ez wek Sofî Emîn kesekî ji gundê Intaxê û girêdayê Licê bajarê Amedê ji we re gelek spas dikim. Dixwazim viya bêjim yanê em dibêjin ya. Axa welat. Yanî însan li ku xuliqiye li wê derê dixwaze bijî û bimre. Yanî wata xwe giran e. Ey welatê bindest, axa pîroz, dîroka kevnar. Ma êdî bes e qey ti kîngê xilas bî ji bin zulma neyar. Ji bo pêşeroja keç û xortê me û ciwanê me jiyanekî bi rûmet û bi azad li ser axa xwe li ser erdûganiya bav û kalê xwe Jiyanekî bibe qismet û nisîbê gelê me yê netewê Kurd û Kurdistan silav û rêz ji we re dem baş. Gelek spas Maliyava Herebî. Vê temaşevanên hêja bernameya me didome. Temaşevanên hêja niha nava rojê ye û dema herî germ ya rojê ye ji ber wê jî her kes niha li gund di betlaneya nîvro de ne û kes li nava gund tune ye. Ji ber wê me jî cihekî hînik dît ji xwe re û em hatine li benda şêniyên gund in heya ku berêvarî dîsa ji malê xwe derkevin û karê xwe bidomînin. Em ê jî wisa cihê herî hînik ji bo me guncav ser vê darê bû ez jî derketim vê derê. Hevalê me jî li jêr razane ji xwe re. Berê temaşevanên hêja piştî betlaneya nîvro dîsa me berê xwe da nava gund. Niha em nav rezekî ne. Di riyê rez giş hatiye komkirin. Li vê jêrê jî dimsê çêdikin niha em ê berê xwe bidin cem wan. Em binêrin ka karûbarê wa di çi astê de ye. Temaşevanên hêja niha gera me ye li nava gund Domê em rasta Rezekî hatin li nav rez jî li ser kûrikan e şêniyên rez dimsê çêdikin. Me xwest ku em slavekê bidin wan jî qewet pêş te re. Sax bî teşekur dikim. Tu tu niha te dimsa xwe çêkirî ez bawer dikim ev ya qediya ye. Ev ya qediya ye we min çêkir we me viya qediya me viya danî we me hebkî zî me daye serê na. Ji xeynî vê jî we beriya vê we çêkirin yan na? Ê me hebkî zî çêkir ew zî we li vir. Ev çend roj e hûn bi vê dimsê re ne? Sê ye. Sê roj. Ew ê hîn çend roja bidome? Ew ê dê sibê biqede. Ji xeynî dimsê we çî dî çêkir ji tirî? Em basêxê çêkin. E. We çêkir yan hûn ê çêbikin? Na em ê wê bikin basêx. Ha, hûn ê vêya bikin basêx. Em ê bikin basêx we me vê zikir dimsê. Yanî me tiriya xwe jê kir me esiran û me kir dims. E. Hûn tenê ji bo xwarina xwe çêdikin yan hûn difiroşin jî? Yanî zêde be em difiroşin yanî gor hindik be qîme me pê bike yanî. E. Ê baş e gelek spas dikim qewet be ji te re. Ê sax bî. Merheba xewet bê. Merheba sax bî gelek spas hûn xêr hatin. Nav xêrê de bê gelek spas navê te bi xêr? Miheme. Kekê Miheme niha tu li vê de ser kurikê tu bi peywira te li vê derê çi ye? Emana ew kê percîna hûr dikin davên binî beroşa ew kê dimsê ji bo ku kela xwe bide em kela wî rakin. Ev ê çend saeta bikelê? Dora heft saet wan dê bikelê. Û pêvajoyek dirêj e. Belê, belê. Do da ji xwe bû sê çar roj em pêva nawa îro bi xêr dê xilas bibe. Êdî karê we xilas dibe yan tiştekî din heye? Sibê bi xêr îca em ê bikin bastêq û ew ziwabûna bastêqê wan meşhûr û lewan em ê bisekinin. Ê tirî kî di esirênê? Te esira yan kesek din? Belê, min esirand û kurê apê min heye, vana em mesera wî de diesirênin. Ew wî çend saet dom dike yan jî çend roj dom dike? Na, ew pir ew nabe. Bi mêwa de tirî tê jêkirinê û em dikin torba cî de hema em dawiyê didin diçin ser biniga. We çend ez çawa bêjim çend ez bêjim çend qase çend ton çend çi bêjim we tirî we ew kir kom kirî sal? Yanê tawa bihesibînî dora 500 kîlo wan yanê beriya ku em wî neesirandine yanê ew 500 kîlo heye. Ê baş e gelek spas dikim qewet bê ji we re. Abê Xwedê ji we razî be spas. Belê temaşevanên hêja em hatin nava erdê tutinê rasta malbatekê hatin em bûn mêvanê wa em ê silavek bidin wa ka ew ê çi ji me re bêjin. Merheba ji te re. Merheba ser çawa. Ser û çav nêşê spas dikim. Navê te bi xêr? Navê me Ekrem. Xalê Ekrem tu çawa yî baş î? Baş in elhemdulillah. Hûn çi dikin hûn baş in? Em jî baş in gelek spas dikin. Ez dixwazim hinekî hûn behsa kar barê xwe bikin hûn çi dikin sankî we tutun rakiriye xilas bûye. Belê me tutun rakir me xilas kiriye. Tutun em bi warê dajon heyanê payîzê tutunê em çapa wî ye eger xizmeta wî ye avdana wî em dikin tutuna me tê jêkirinê em jê dikin. Davên îskelan hişk dikin davêjin hundir. Niha di îskelê de ye wisa we rêz kirî hûn ê kengî kom bikin? Ê hişk bibe em ê kom bikin. Hûn kengî ew dikin hûr dikin? Hûrkirina wî baran tê dîsa nerm dibe. Em didin ser ev û dû hê em difiroşin. Didin mişterî mişterî wer em didin wan. Ha hûn hûr dikin difiroşin yan wisa pel? Ama em hin hûr zî dikin em hin ewa zî difiroşin pel zî difiroşin. Ê ji bo hûrkirinê hûn diçin derekê din hûr dikin yan li gund ciyê ku hûn hûr dikin heye? Ciyê ku em hûr dikin di gunda de zêye dişe di Amedê di Amedê de zêye. Em genel dibin Amedê hûr dikin ji xwe li wê difiroşin yanê yan. Li wê ew ka wan heye yanê piyasa wan heye di nav piyaseyê li wê derê mişterî hene didin wan. Ê baş e wekî din di derbarê gund de te çi ji me re bibêje gelo? Wela derbarê gund de îşê gund e yanê titûn e, genim e, ondan sonra heywan e. Yanê van înşallah uğraşmış dibin. Yanê baxçe maxçe dajon. Îşê gund ev e yanê. Ev gund piştî ku vala bû û careke din te dî veger çêbû, hûn ji kengî ve yan yê di destpêkê de hûn hatin piştî ku veger çêbû yan hûn çend sal li vê derê ne dîsa? Em di 2012 de em hatin gund. Yanî beriya me hatin yanî 2005 wa de hinkî hatin çend mal hatin yerleşmiş bûn yanî cihê xwe çêkirin. Ê min bi xwe ez 2008 şey 12 de ez hatim. Yanî em hatin gunda me cihê xwe çêkir. Ca tu niha bi temamî tu li gund dimînê ne wisa yan çûn û hatina bajêr heye? Gund namê çûndin û hatina me yanî havîna em tên karê xwe dikin. Em tûm tinê xwe hiltînin zivistanê em dîsa çin şehr û vî awe em yanî dema xwe derbas dikin. Ev gund dibêjin gelek te dî malovanî ji gelek şaristaniyên din re jî kiriye derbarê dîroka gund de ji hinek kesê din jî wisa bal kişandin ser. Îca dibên navenda Licê ev der bû. Rast e? Belê. Berê Licê ev bûye, ji va dera guşbûne çûne Licê ana kuwayê heye. Li wê derê yerleşmiş bûne yanê. Îca dibê li va dera yanê yek ji wan bira bûne li va dera Xeydiye. Rabiye çûye li wê derê ciyê xwe çêkiriye di Licêya Enan de. Birî wî meraqê kirine, gotine ecêba hela har mêze kin, ew merivê birê me li ciyê ya li cî nine. Diçin mêze dikin, tê xeber didin birî wî dibe wela way li ciyê ye. Ku ji wan qeyd e yanê navbera wan a ew ki çêbiye, girêskekî çêbiye û ji wê diqeyd e diçe li wê derê, xeber bi yekê diçe dibe hela hara li ciyê ya li cî nine. Diçin mêze dikin way li ciyê tê dibe wela way li ciyê. Ser wî licê, ser wî dibe licê. Licî, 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 licê. Çîroka navê Licê ji wir tê tu dibê. Ji wir tê de, dibê ji wir tên yanê ji devê mezinê me ji ekê me yanê ya. Ê wextê navê vê derê çi bû nexwe wextê ku te dî ev der bajar bû, bajar ev der bû. Navê Entax bûye. Ji wê demê de Entax e ne? Entax e, ji wê demê de Entax e. Ê baş e em gelek spas dikin malî ava ji bo van agahiyan. Ez jî spas dikim mala we jî ava be hûn bi xêr hatin dîsa ser çavan. Xalo merheba ji te re. Merheba, xêr hatine ser çava datine. Nav xêrê de bê ser çavê te jî nav gula min çawa yî? Wele hemdê Xwedê. Navê te bi xêr? Baş e. Navê min Mihemed Salih. Apê Mihemed Salih tu çi dikê li vê derê me weke ku tu karekî dikê? Zivtan tê, ew kat zivtanê em dibînin çadir madirê Tişt miştê xwe em dabîne binî em wana çê dikin, em wana baş dikin. Hinekî qetiya ji hev dewik bûye tu dîsa tu çê dikê? Pîne dikê? Pîne dikê. Wekî dî tu çi dikê? Tu bi çi re mijûl î? Wele ka hindî ya şê me çûye em çiva mijûl bi îşê gunda bi me nabe yanî ew kê me hene yanî ya çûye û sixintî ya çi ye nexweşî zî bi min re heye. Gelek derbasî bî xwedê te silametî. Selixî bi min re yanî îş bi me nabe ew li ser linga ji xwe digerin vî awayî. Tu tenê li vî gundî yanî malbat giş li cem te ye yan? Na xêr wele azad derva ye. Diyarbekir de ne. Tu tu ji zû de vegeriyayî gund? Welehî mehekî ez hatime ez jî ara sera de têm. Ha tu temamî ne li vê derê yî? Xanî li vir dera ye ez têm mêze dikim yekî arazî maraziyê me bexçeyê me heye em tê mêze dikin diçin. Nexwe tu jî piraniya xwe li bajêr derbas dikî? Piranî ana bajêr derbas dikin. Ê baş e, tu li vê derê bêhtir bêhna te derdikevê, li vê derê aram yan li bajêr? Gedel Diyarbekir in zarok. Ji ez jî tenê nikarim xwe xwedî kim. Yanê tevî mesela sixintî çêdibe ji xwarinê, ji şûştinê, ji cila, ji van tiştê ewakî. Tu jî mecbûr li pey wan diçî? Mecbûr ez li pey wan diçim. Ê a bi xêr, gelek spas dikim qewet be ji te re. Saxbî, teşekur dikim ser. Belê temaşevanên hêjan niha jî em rasta hosteyekî înşaatê hatine. Piştî salê notî ku ev gund hatibû valakirin, dîsa di salê du hezarî de vegerek çêbû û hêdî hêdî hîn jî avakirina xaniya û veger didome. Niha me mîkrofonê xwe dirêj bikin ka çi ji me re bêje. Qewet be ji te re. Sax bin û bi xêr hatine. Nav xêrê de be gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Emer. Apê Omer, tu xwediyê vê derê yî yan tu li vir dixebitî? Ez ji gundê Xanê Şathê me, bi tirkî Çanak mezrasî ye, girêdayî li vir e. Noto di doya de gundê me xirab bû, şewitandin. Em koçberê Adenê bûn. Ez çûme Yenîbeyê. Sê sala li wê mam. Ev 29 sal e, wa dikeve 29 vê biharê meha çara de. Ev 25 sal e li Amedê me. Ji ber nexweşiya koronayê ev çar pênc meh ez hatime li vir. Ez îşê sewaxê dîwara dikim. Dîwarê viya min çêkiriye, sewaxa min çêkiriye. Yê tabî vana zî ji me re ne xerîb in, em hev nas dikin. Mixtariya me gundê me yek e. Girêdayî gundê me girêdayî li vir e. Ji ber nexweşiya koronayê em zî hatine li va xebat dikin ji xwe re. Ê xwediyê vê derê niha li gund e yan ew jî li li bajêr e ew ê vegere? Xwediyê vê derê li Mersînê. Mersînê e. Xwediyê. Yanî ew bi tevahî difikire ku vegere gund ji xwe re xanî ava dike yan ew ê tenê ew jî havîna werê û vegere? Wele ez viya baş nizanim. Xanî çêdike ê were yanî niyeta wan hatine me yên. Ji ber wî qasê xanî çêdikin ew bi xwe li Mersînê ne. Ê gundê wan e viya. Ê wî xaniyanê zî apê wî ye çêkiriye û bavê wî zî çûye rehmetê. Însanekî pir baş bû. Navê wî Mistefa bû. Însanekî baş bû. Mixtarê gundê me bû. Me gelek jê hez dikir. Ji bona xatirê Mistefa ez dixwazim ez vî xaniyê diha. Xweştir, daha baştir çêkim. Hem dîwarê wî û hem sewaxa wî ez dikim. Min çê çêkiriye ez ê çêkim. Tu dibê min dest pê kiriye ez ê heya dawiyê biqedînim. Heya dawiyê, heya biqede ez tenê çêdikim. Usta ez tenê me. Ez ê tenê çêkim. Hem dîwarê wî hem sewaxa wî ez tenê çêdikim. Belê. Ê te got em ji ber di vê pêvajoya koronayê de em hatin gund. Piştî ku te dî wisa hinekî jiyan normal bibe te dîsa vegerê bajêr yan tu difikirê ku ji îro şûnde li gund bijî? Belê eger jiyan baş be ji ma gund çêtirê şeher e. Ez dixwazim bême gund. Ê tabî em ji ber zorlixê çûn. Pir zorlix li me çêbû. Ê ji ber wî em nikaribûn bisekinî. Em koçberê Adenê bûn di not û 1092 de. Sê sala li Adenê Yenî Bey mam. Ez ji wê hatime Amedê. Ev 25 sala li Amedê me. Ê baş e em gelek spas dikin qewet be ji te re. Spas ji bo wê zî gelek sax bin ser çava rat. Belê temaşevanên hêja gerameyê li gundê Intaxê li vê derê bi dawî bû. Hêviya ku bernameyek li gor dilê we çêbûbê. Heya bernameyek din bimîn di xêr û xweşiyê de dema we xweş.